Hêvîdar dema te baş be. Hêzên girêdayî desthilata Şamê ji şeşê Adarê ve li dijî Elewiyên li berava Sûriyê komkujiyan pêk tîne. Heya niha bi hezaran kes hatine kuştin ku piraniya wan jin û zarok in. Îro jî li dijî van kirinan him li Kobanê û him jî li kantona Hesekê û Qamişlo meşên girseyî hatin lidarxistin. Em li helwestên jinan ji we guhdar bikin. Belê dema te jî xweş bê Mizgîn, ji xwe ji heftê Adarê de em bêjin neheqî û komkujiyên di derheqê xelkên Elewî de yên Sûrî de pêk tê bi taybet jin û zarok jî ji xwe di hemwextî ku roja heştê Adarê de bû dîsa roja têkoşîna li hemberî şidetê roja berxwedanî û keddayîna jin bû lê dîsa careke din di derheqê Jinên Elewî de komkujiyên pir mezin hatin çêkirin. Ev komkujî derdora zêdetirî sê rojan jî dewam kir lê tu kes li hemberî vê yekê nehat ti bertekê xwe nîşan neda. Ji xwe Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk her wiha Yekîneyên Jin yên Parastin YPJ li hemberî vê yekê daxuyaniyekî dan û gotin ku em vê yekê şermezar dikin. Li kêleka wê jî îro bi hezaran jin her wiha Zarok, xwendekar, kal û pîrên Kantona Firatê bi tevahî daketin qadan ku ev yek şermezar kirin. Di bin slogana Na ji kuştina sivîlan re, na ji kuştina jin û zarokan re îro xelk meşiya. Slogana wan ew bû ku êdî em Sûriyeke wekhev, Sûriyeke ku mafê hemû pêkhateyan tê de jiyan bike em dixwazin û êdî em nema dixwazin komkujî di derheqê ti kesî de pêk were. Ji bo vê yekê jî em dixwazin mesaja yek ji endama Însiyatîfa Azadiya Rêber Apo ya dê Eyşa Efendî bi we re nêrînê xwe û helwestê xwe di derheqî vê yekê de parve bike ya dê kerem ke vê derê. Silav ji te re ya dê. Destpêkê em dixwazin bizanibin ev kiryarê ku di derheqê jinê elewî de pêk tê ji bo we çiqas bi êş e? Yanî belkî ne cara yekemîn e ku jin di qetil'aman re derbas dibin, di şerjêkirinê re derbas dibin, di îxtîsabê re derbas dibin. Ji ber me berî elewiyan dî. Jinên Şengalê berî me dîtin. Li Mûsilê berî me dîtin. Gelek jin bi vî hawayî bi di qetil'aman di îxtîsaba DAIŞ re derbas bûyîn. Lê hema ez dibêjim yanî jinên hane ku tenzîmkirî bi awakî tenzîmkirî di alakî kom komînel de wekû projeyên ku heyî yanî hevgirtina ku heyî perwerda sîlehê, perwerda fikrî, perwerda cewherî yanî a tenzîmkirî ez dibêjim wê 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 encamê xwe di alî serkeftinê di alî berxwedanê wê bîtir bê. Lê belkî carekê me got yanî me got em rexnedayînê xwe li hember jinên ê Sûrî, ê Elewî, ê ku niha di sahil de li ber xwe didin, yaxsa ketine halekî xerab e di vê rojî Remezanê de pêşî Îd û Erefat in. Yanî em me nikanbû xwe bi wan gîhanda. Ji ber yanî hacizekî di navbera me de hebû, ew haciza jî hacizê nîzamê bû. Hacizê zihniyeta a Be'siyan bû. A zihniyeta dûm di alî fikirandina komkujî û qetilkirinê û tazîbê de bû. Meselen hetanî niha jî heps ne hene belkî hîn venebûne. Bi hezaran jin tê de hene. Belkî li Idlibê hene, belkî li Efrînê ew hepsana hene yanî ew zindana hene. Ji bo vê gelê me hîro taybet jin yanî em dibêjin bi hawakî hevgirtin, bi hawakî deng bihîstin, bi hawakî tenzîmkirin em kanibin xaseten jî di dihinî de tedî hevpeymanek hate çêkirin navberê me û hikûmeta mueqet de ser wî esasî ku em kanibin xwe bi hev digînin, em kanibin projeyê xwe raberî hev dikin, belkî proje ê Rêber Apo ne, berxwedan a Rêber Apo ye. Ev mektûba Rêbertê ku hîşt Bi her hawî her çar parçeyê Kurdistanê yasa jî di hundir Şerq el Ewsatê de dengvedanek were çêkirin, ser esasekî hevdigirtin, ser esasekî silametî agirbest were îlankirin ku em kanibin êdî fikirandinekê ji alî hevgirtinan de, ji alî hevpeymanan de, ji alî Ku agirbest were kirin, ku bes bes bike va qetil'amê ku derbas dibin, li kê derê dibê bira bibê, em wekû gelê Kurd taybet yaxsa gelê Rojavayî ku li vê derê hîro pêkhatiyên ku li vê derê jiyan dikin, em em tê re derbas bûn, em naxwazin kesî dîn jî tê re derbas dibe. Çi jin dibe, meselen heta rojê hîro tê gotin. Ku çavê wan, gurçikê wan, dilî wan e ev kesana tên piştî wana edam dikin û şehîd dixînin, tên va edaê wana jî careke dîn derdixin dibin. Yanî ev wehşiyeta di qurnê 21an de li kur bê ye. Ev wehşiyeta di qurnê 21an di bin navê îslamê de, di bin navê însaniyetê de, di bin navê hebûna gelan de viqas dewletê ereban, viqasa mesîhî û ermenî li derva çi li hundir hene heta niha dengê kesî derneketiye. Yanî ji bo çi va qetil'aman re vî gelî tê re derbas kirine? Ji bo çi? Heger misilmantiyê ti misilmantiyê rast bi vî rengî tune ne. Heger hovîtî hovîtî heye, DAIŞ heye. Kiryarên DAIŞ in bi wehşiyet, bi qetil'am, bi bê rehm, bê demîr, bê ûjdan dane ser zarokan dikujin. Yanî ji bo vê yekê ez bêjim careke dîn em wekû jin taybet em malbatê şehîdan, em sersaxê ji malbatê şehîdan re dixwazin. Ew jî di vê rojên Remezanê de ew jî şehîd in. Ji ber ti ti li hamber kesekî dernekine, li hamber kesekî şer nekirine. Em ji wan re sersaxê dixwazin û şîfaê acil ji birîndaran re dixwazin. Em bi hêvî ne ku careke dîn ev komkujî, ev qetil'amê ku derdikevin gerek newerin kirin û her kesekî ku beşdarî vê qetil'amê bûyî gerek ceza bibe. Silav û rêz. Gelek spas Yadê ji bona te, em te spas dikin. Belê ji xwe gotina tevahî jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ew e ku destek didin jinên li tevahiya Sûriyeyê ku rastî zextê û komkujiyan tên. Ew e ku ji destê wan were wê parastina hemû jinên cîhanê tevahî bikin. Ew ê nehêlin tu jinek rastî îşkenceyê were. Gotina wan ew e, meşa wan ew bû mesaj ku wê rê li pêşiya van komkujiyan bê girtine û gerek kesê ku bi va komkujiyan rabûye jî hesab bide. Hêvîdar em te spas dikin ji bona beşdarbûna te.